Hûn tev di bi xêr hatin ser sera ser çavar hatin hevalên me yî li vir û hevalên me yî ku îro li ser temaşevanên me yî li ser ekranên ku me dişopînin em dibên hûn jî tev di bi xêr hatinin. Îro li vê derê Newroza 2026an deklarasyona wê em ê deklerê çapemeniyê bikin. Em dîsa em dibên hûn tev di bi xêr hatin ser sera ser çavar hatin em ji niha de dibêjin bi rihê 8ê Adarê em ê Newrozê pêşwazî bikin. Newroza we pîroz be ji niha de. Belê niha hin mêvanên me ku bi me re ne li vê derê em ê danasîna wan bikin û em ê xêratina wan bikin. Pêkhatî Platformên Saziyên Demokratîk, Aktîvîsta me yê TJA'yê Fatma Erbay, Endamê Meclîsa Ciwanan Ahmet Sumeli, Hevberdevkê Însiyatîfa Demokratîk Mehmet Kamaç, Hevseroka Giştî ya DBP'ê Birêz Çîdem Kılınçgün Uçar, Hevserokê Dem Partiyê Birêz Tuncer Bakırhan, Hevserokê Giştî yê DBP'ê Birêz Keskîn Bayındır, Hevberdevkên Însiyatîfa Demokratîk Birêz Gülcan Kaçmaz Yiğit, Hevşaredarên bajarên mezin yê Amedê û navçeyên me, parlamenterê me yê Amedên, DDK, KKP em dibên xêr hatin ser sera ser çavan hatinin. Belê niha jî ji bona axaftinê ez ê mafê axaftinê bidim ser navê Tevgera Jinên Azad aktîvîsta me yê TJA'yê Birêz Fatma Elbay Kerem ke. Ez jî tevahî beşdarvana silav dikim. Newroza Azadî û Civaka Demokratîk em pêşwazî dikin. Ji niha de Newroza we em pîroz dikin. Newroza Azadî û Yekîtiya Demokratîk di serdemê. Klîp ketê heval no? Ekranê de ye klîba me. Tamam em klîp bira biqede paşê em berdewam bikin. Baş e. Niha te klîbeke ji bona Newrozê hatiye amadekirin di ekranê de ye. Bira klîba me biqede em paşê berdewam bikin biborînin hinekî teknîkî pirsgirêk çêbûn. sabe her hebin ji hunermendên me re. Belê, nihaka jî aktîvîsta me yê TJA'yê li ser navê Tevgera Jinên Azad Birêz Fatma Elbay em mafê axaftinê din ji bona daxuyaniya deklarasyonê bike. Kerem ke. Mikrofon. Dengê min nayê? Ne mikrofon li va alî ne. Konuşmacı biraz biraz ê daxivin. Tine konuşmacı. Ew ew jî tune. Çok kısa. Tamam tamam fazla no fazla no. Peki mi? Herkes aşağı kıssın. Hepsi aşağı indir. Bir de bir de bizi bir de. Kavalyaca pişe canlı yayın der ki, pişe der ki şivan ver bana. Ha, tamam. Belê Kerem. Çok fark edemiyorum ama neyse. Newroza Azadî û Yekîtiya Demokratîk Di serdemekî ku kaosa pergalî kûrtir dibe, hêzên hegemonîk li Rojhilata Navîn planên dîzaynkirinê nû çêdikin. Dixwazin statuya dewleta netewî ya sedsaliya li ser înkara gelê me û perçekirina welatê me ava bûye bidomînin. Li dijî destkeftiyên ku gelê Kurd berdelên mezin dest xistine, weke li Rojavaya Kurdistanê hatiye dîtin, polîtîkayên nû yên înkar û planên tunekirinê têne meşandin. Li dijî van polîtîkayan gelê Kurd li dora destkeftiyên Rojava û Kurdistanê bûne yek. Kevneşopiya berxwedanê bi tekoşîna xwe yê bi hevalbendê çar aliyê cîhanê le globalîzekirin û îradeya xwe parastina mafên xwe yên dîrokî nîşan dan. Serkeftina mayînde ya têkoşîna parastina yan va destkeftiyan xurtkirina yekîtiya netewî bihêztir dibe. Helwesteke siyasî ya hevpar, hişmendiyeke hevbeş û parastinê û perspektîfeke pêşeroja hevbeş wekî îfadeya pêşeroja hevbeş wekî îfadeya rêxistinkiriya yekîtiya neteweyî pêş dikeve. Her ku yekîtiya neteweyî xurt dibe, destkeftiyên demokratîk ên gel ser bingeha xurttir têne danîn. Di serdemekê de ku pêşketinên herêmî û cîhanê zêde ne, em bi dirûşmeya Newroza Azadî û Yekîtiya Demokratîk pêşwaziya Newroza 2026an dikin. Ji bo gelê Kurd, Newroz dijî zilmê serhildaneke dîrokî ye. Îradeya hebûnê li dijî înkarê ye. Berxwedana li dijî zextê û agirê azadiyê ye li dijî koletiyê ye. Gelê Kurd ku nasnameya wî hatiye înkarkirin, zimanê wî hatiye qedexekirin û tê xwestin ku îradeya wî were desteserkirin, bi rêxistinkirina dora agirê Newrozê ku mîrateya çandî û civakî hatiye dagirtin, bîra xwe yê dîrokî parastiye. Berxwedana xwe xurt kiriye û meşa xwe yê ber azadiyê domandiye. Newroz bûye hişmendiyeke siyasî, berxwedana bi hevperî û pêşeroja têkoşîna niha rihê yek û îradeya avekirine jiyanek azad û pêşerojê xurtkir dike. Her agirê Newrozê li qada tê pêxistin, îradeya gelê me berxwedêr zêde bike, yekîtiya me xurt bike û bibe sembola biryardayîna yan parastina pêşeroja me yî hevpar. Qadên Newrozê de careke din şahîdî bilindkirina daxwazên gelê me ji bo azadiyê, rêxistinkirina îradeya xwe û nîşandana biryardayîna xwe ji bo avakirina pêşerojeke demokratîk bikin, mîrateya mîrata dîrokî ya Newrozê tê têkoşîn bi ronî bike û çanda berxwedanê ya ku sedsalan hatiye çêkirin wekî hezar herî bingehîn parastina hebûna gelê me ji nû ve wê were zindîkirin. Ev meşa dîrokî bi xurtkirina yekîtiya neteweyî ê xurt bibe. Destkeftî bi îradeya rêxistinkirî ya yekîtiya neteweyî werin parastin û bi hêze mezintir ber pêşerojê ve ê biherike. Pêvajoya dîrokî ya aştiya demokratîk ku ji hêla Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan ve 27 Sibatê 2025 de hatiye destpêkirin, sala xwe yê yekem temam kir. Abdullah Öcalan û tevgera wî berpirsiyariyên xwe yên siyasî ji bo pêşvebirina pêvajoyê bi cih anîne. Di tevahiya pêvajoyê de gelê Kurd li pişt îradeya xwe yê siyasî sekinî. Piştgirî da pêşxistina veguherîna demokratîk. Gavên ku ji hêla tevgera wî ve ji bo bersiva banga dîrokî ya Birêz Öcalan de hatine avêtin, îradeya gel ji bo avakirina jiyanekî wekhev û hevpar xurt kiriye û bi hêza rêxistinkiriya gel li kolanan mezin bûye, potansiyela xwe ji bo hilberanîna encamên siyasî eşkere kiriye. Her çiqas avakirina komîsyoneke di nava parlamentoyê de ji aliyê dewletê ve tê pêvajoyê tê girîngkirin be, girîng be jî, rapora dawî ya hat weşandin ji aliyên naveroka wî ji hêviyên gelê Kurd, kes û komên bindest û raya giştî re demokratîk nebûye bersiv, her wiha dûrî pêdiviyên herî kêm yê ji bo çareseriyê maye. Mixabin navê pirsgirêkê jî nehatiye danîn. Meclis û siyaseta ku ji bo pirsgiriyên cihê çareseriyê ye, di vê çareseriyê de pirsgirêka Kurdên werekî nîşan nedaye û bersiva herî dawî jî nedaye. Tevî hemû kêmasiyên xwe girîng bûye ku pêşniyarên derbarê demokratîkbûnê de rapora komîsyonên parlamentoyê de de zûtir were bicihanîn û ji bo qonaxa duyemîn a pêvajoyê de bi lez û bez rêziknameyên pêwîst û ê qanûnî û destûrî werin çêkirin. Mîsogerkirina azadiya fîzîkî û şert û mercên xebatên azad ê Birêz Öcalan ku serkeşê danûstandina ji bo pêşkestina çareseriya demokratîk û avakirina aştiyeke mayînde de di çarçoveya ber prensîba hêviyê de bûye pêdiviyekî dîrokî û siyasî. Li ser vê bingehê di vê Newrozê de em berpirsiyarê xwe yê berfirekirina têkoşîna azadiyê, pêvajoya aşîtî û civaka demokratîk de bihêztir bikirin ser xwe û armanca civaka demokratîk biryardayîna mezin pêşve bibin. Daxwaza jiyana wekhev û adil di navbera gel, bawerî, karker û ciwana de bi têkoşîna rêxistinkirî mezin dibe. Jin di vê pêşengiya vê tevgerê de ne. Îradeya rizgariya jinê ku di berxwedana Rahşan, Ronahî, Zekiye û Berîvana de nîşan daye, îro bi felsefeya Jin Jiyan Azadî ji bo jinên çar aliyê cîhanê dibe slogana azadiyê û porê wan ê honandî de dibe gerdûnî. Ji bo mirovahiyê mizgîniyeke jiyana nû dide. Ev têkoşîn ku li dijî serdestiya mêr, polîtîkayên şer û pergala dijmina jinan radibe. Hêza avakirin û damezrandina civakeke demokratîk xurt dike. Ciwanên azad hêzekî din ê pêşengê avakirina neteweya demokratîk e. Wekî îradeyekî dîrokî ya têkoşînê cihê xwe li ser dikê xurt dikin. Kevneşopiya berxwedanê hildigirin. Ruhê civaniyê ji nifşeyê ji bo nifşeyekî din hildigirin û enerjiya meşa azadiyê zêde dikin. Wekî hêza dînamîk de di têkoşîn li dijî înkar, asîmîlasyon û polîtîkayên bênasnamekirinê de civan bi eniyên nû fikir, rêxistin û çalakiyê nirxên jiyana komînal diparêzin. Îdiaya jiyana azad pêş dixin û avakirina civakeke demokratîk pêşengiyê dikin. Di serdemekî wiha de Newroza 2006 di pêvajoyekî dîrokî de pîrozkirin ku berxwedana mezin dibe. Daxwaza azadiya berfireh dibe û tekoşîna ji bo civakekê demokratîk digihêje konaxekê nû. Agirê Newrozê bi îradeya Yekîtiya Neteweyî, biryardayîna ji bo azadiyê û hêza tekoşîna rêxistinkirina bêtir geş dibe. Em bang li hemû ciwan, jin, kedkar û hemû gelê xwe yê azadîxwaz dikin ku di vê pîrozbahiya Newrozê de li hev bicivin û tekoşîna ji bo yekîtî, azadî, demokrasî û wekheviyê xurt bikin. Cejna Newrozê li hemû gelê me pîroz be. Newroz pîroz be. Merhaba Amed, xêr hatin, serçava hatin. Ez jî niha da Newroza we pîroz dikim, Newroz pîroz be. Serî da Rahşanan, Mazlûman, Kemalan bîr tînim. Em wana bîr nakin, wana dilê me dane, roya me, roja me îşiq didin. Belê, em dibêjin tu xêr hatî Newroz, tu xêr hatî Newroza Arî. Ser seran, ser çavan hatî cejna biharê, cejna Kurda. Dema Newrozê dilê Kurdan geş dike. Em dildarê Newrozê ne. Newroz ji bo gelê Kurdan berxwedan e, azadî ye, tekoşîna jina ye, felsefaya jin, jiyan, azadiyê ye. Gelê me hêja. Cîhan di nav şer de ye. Em demên dîrokî de derbas dibin. Gerek Kurd bibin yek. Eger Kurd yek bin ne agirê Newrozê vedimire ne jî Kurd tên kuştinê. Îro Rojhilata Navîn hesabên nû hene. Her kes ser Kurdan diaxivin. Bila her kes bizanibe ki Kurd xwedî dîrokî, dîrokê yê, xwedî îrada xwe ye. Înşallah yê azadiya xwe jî, statuya xwe jî bistîne. Bila ev Newroz bibe Newroza azadiya gelê Kurd û yekîtiya demokratîk. Bila ev Newroz bibe bersiva gelê Kurd. Meydana Newrozê yê bibe ruhê yekîtiya gelê Kurd ji Amedê heta Hewlerê, ji Kirmanşahê heta Qamişloyê. Em ê bêjin yekîtî, yekîtî, yekîtî. Îro li Amedê, li dilê gelê Kurd em banga li hemû Kurdan dikin. Em dibêjin Dem dema yekitiya netewiya Kurda ye. Newroz ji me re dibêje yekîtî hêz e, belavbûn lavazî ye. Îro ev peyam ji çar parçen derbas dibe Amedê tê cem me. Em dibêjin erê em bo yekitiya Kurda amede ne. Em dibêjin Em ne çar in, em yek in. Agirê Newrozê îsal yê bibe meşala aşîtiyê. Berî salekê banga Birêz Abdullah Ocalan ev meşala vêxist. Em ê jî îro divê vê meşalê geş bikin. Em banga hemû gelê xwe dikin. Werin em agirê Newrozê geş bikin. Werin em li dora agirê Newrozê kom bibin. Bi yek dengî em bêjin azadî, aşîtî û aramî. Newroza we pîroz be. Değerli arkadaşlar, sanırım herhalde benim dışında Türkçe konuşan kimse olmayacak. İki kelime, birkaç kelime de Türkçe çok konuşmadan birkaç şey söylemek istiyorum. Çok sevgili eş başkanlar dile getirdiler. Çok tarihi günlerden geçiyoruz. Hemen yanı başımızda savaşlar, katliamlar ve çatışmalar devam ediyor. Tam da çatışmanın göbeğinde Kürtler bulunuyor, Kürt coğrafyası bulunuyor. Dün Irak'ta çatışma olurken Kürtler gündemdi. Suriye'de çatışma olurken gün, Kürtler gündemdi, bugün İran'da da Kürtler gündemdi. Ama bu sefer Kürtleri yalan yanlış tartışıyorlar. Kürtler hiçbir gücün silahlı gücü değil. Kürtler hakları ve hukukları red ve inkar edildiği için bugüne kadar mücadele ediyorlar. Bugün sahada bulunan o hegemonik ve emperyal güçler yokken de Kürtler sahadaydı. İran'da Kasımlolardan günümüze kadar Kürtler dilini, kültürünün ve statüsünün mücadelesini yürütüyordu. Bugün de Kürtler özellikle bu Nevroz günlerinde bulunduğumuz bu süreçte kendi ulusal birliklerini sağlayarak bulundukları her ülkede demokratik hak ve özgürlüklerini almanın mücadelesini yürütüyorlar, yürütecekler. Herkes çok iyi bilsin ki Kırmanşah neyse Hevler odur. Süleymaniye neyse Kamışlı Kobani odur. Kobani neyse Ahmet Kars Siirt odur. Bizler bizler hiçbir dönem olmadığı kadar Kürtler ve dostları olarak uyanık olmalıyız. Orta Doğu'daki gelişmeleri yakinen takip etmeliyiz. Bugün Orta Doğu'da bizim kaderimizin belirlendiği bir süreçten geçiyoruz. Bu süreçte ne masa başlarında kandırılacağız ne de hegemonik ve emperyal güçlerin kalkanı olup daha sonra bir kenara atılıp unutulacağız. Bu sefer emekçisiyle, kadınıyla, Jin Jiyan Azadi diyen Kürtlerle, Beluçlarla, Azerilerle, Molla rejimi karşısında ezilen, sömürülen laik seküler Farslarla birlikte İran'da Kürtlerin, Beluçlerin, Azerilerin demokratik haklarını kazandıkları, statülerine ulaştıkları inşallah bir zemini birlikte yaratacağız. Bu Nevroz Orta Doğu'da yaşayan Kürtlerin barışına, demokrasisine, özgürlüğüne, statüsüne kavuştuğu bir Nevroz olmasını diliyor. Şimdiden Nevroz'un ezilen bütün emekçilere, bütün halklara, en başta da Kürtlere hayırlı olmasını diliyor. Hepinize selam, saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Nevroz pirozdur. Merhaba Ahmet. Merhaba gelê Kurdistanê. Bi rêzdarî ve silav dikim li qada Amedê. Silavekî germ dişînim her çar parçeyê Kurdistanê, taybetî li Rojavata Kurdistanê re. Duh, duh mêjiyê me li Rojava bû. Dilê me bi mêjiyê me, îro mêjiyê me, dilê me li ser Rojhilat e. Her Newroz ji bo gelê Kurd girîng e. Lê îsal zêdetir girîngtir e çima li hundir de pêvajoya çareseriyê ye, li derveyê sînor şerekî giran heye ki navenda wî şerî de wê erdnegeriyê de Kurdistanê ye. Derheqê pêvajoyê de dixwazim çend tiştan ji we re bêjim. Gelê Kurd, gelê Kurdistanê em baş dizanin ki piştgiriyê didiye vê pêvajoyê. Şer naxwaziye, çek naxwaziye, rokê pêş de daxwaz armanc dikiye ki aştiyekê mayînde li vî welatî pêk were. Lê bira Enqere baş bizanibe ki, baş bizanibe ki gelê Kurd referansan referansaka berfireh vekiriye lê bê sînor nine. Gelê Kurd bende Enqerê ye. Divê ki Birêz Ocalan gav avit. Divê ki PKK çek berda. Divê ki li qala û kolana gelê Kurd piştgirî diye pêvajo. Gelo tu çi dikiye? Te qet heta nav gavek navit. Mêze, eger Enqere bêje ki berde pirsgirêk çareserkirina mesela Kurd, pirsgirêka Kurd Kurdistanê tenê ji bo demokratbûyîna Tirkiyê. Ger Rojava çek berde, Donî digot îro zê bira Rojava çek berde. Çek ber nebe ez ji bo demokratîzbûyînê yasa ya qanûn pêşniyara meclîsê nakim. Wê şevê tu tiştek nê çareserkirin. Ji bo wê banga me li Enqerê ye. Eger tu daxwaz armanc dikî ki li Tirkiyê, li Anadolê, li Kurdistanê aştiyeke mayînde pêk were, çek bi mayînden bên berdan, wê çaxê du gava baş. Yek gavê hiqûqî, di du gavê siyasî. Ew girîng in. Heger anîn ziman tu li ser parçeyê Kurdistanê li dijî bê statebûya wan bimeşî tê bê nefes bî. Donî li Rojava digotin bira bê statû be, îro Rojhilat dê bira statû be. Em baş dizanin ki, em baş dizanin ki gelê Kurd êdî li vê şinda li çar parçeyê Kurdistanê bê statûbûnê qebûl nake, nake, nake bira Enqere bayî baş bizanibe. Ez tiştekî bêjim dirêj nekim, dirêj nekim. Niha hanîn ziman. Heşê dewletê dagirker çi şer dibe bira bibe heşê wan li ser mesela Kurdistanê ye. Divên Yekitiya Sûriyê ji bo ku Kurd xwedî statû newin. Divên Yekitiya Îran ji bo ku Kurd xwedî statû newin. Îro em dizanin kî Îran ewqa şerekî mezin li heye, hêzê xwe yê mezin divên ya dewrû muhafiz sedî re 80 wî biriye ber sînorê Kurdistanê. Gelo bi şer, bir çek sed sal e ew mesele çareser nebû? Em dizanin kî îro ew şera di nav du hêzê emperyal de ne. Em wir lê dibin. Yek hêzekî kurewî ye, Amerîka ye, bo berjewendiya xwe tê welatî, ya dî zî hêzekî herêmî ye, emperyal e. Em hêvî dikin di encama wî şerî de du dewlet Bikin bê çekbûyîn. Wek mîna şerê Herba Duemîn de Almanya û Japonya bê çek kirin kirin ya. Kaşka di vî şerî de zî Îran û Îsraîl bê çek bûn, wê çaxê Rojhilata Navîn rehet biwe. Em vana gelê xwe dikin. Yekîtî girîng e, girîng e, girîng e. Îro sê parçeyê Kurdistanê ji heşê wan, mêjiyê wan li ser Rojhilata Kurdistanê ye. Banga me li gelê me re ye, li partiyê me re ye. Em yekitiya xwe hêz bikin. Em yekitiya Rojava û Başûr biparêzin. Dewletê dager dagirker dixwazin ki şik û gumanet bikin nav du parçeyê Kurdistanê, Rojava û Başûr. Ji bo wê sipas ji wan re. Banga me li gelê me re ye, li her çar parçeyê Kurdistanê re, taybetî li gelê Amedê re ye. Newroza 2026 a em bi girseyî pêk bînin. Zor sipas ser şeva mala xwe. Ma bi xêr çapemeniya cayê, qomê ma, sarê ma, ceniyên xorten delal sima pêro piya xêr amê, ser çimanê mi amê. Newroze ke amo xêr amo, hewtemalê ke amo xêr amo. Zere zu sere de her çî zaf lez bî. Nika dema newî de ma ra vano ki sima hata nika tekoşina xo, peradayîso xo çitur ard na deme, na ra tepîya kî hîn bîcere ve desto xo. Sahîm bo. Sima zanenê polîtîkayen înkar be asîmîlasyonê serê sarê kurdan na dewlete meclise de guretbî. Meclisi qarar daybî serva asîmîlasyonu polîtîkayê înkar. Ewro şebî îradeye Birêz Ocalan ra hem vengdayîs ama hem kî meclis ewro persa sarê kurdan kerdo wazîfeyê xo. Yanî vamê kî polîtîkayê înkar be asîmîlasyon ma ebe perodayîsa xo, ebe fîkro xo, ebe feraseta xo werte ra dardime we. No çiyê de senik niyo. Zaf yeno qeşey kerden, ma zaf çiy vat, ma zaf çiyê kerd, ama hetê dewlet ra çîk nêamay, ama bizanê ki na mesele ki meclis de yeno qeşey kerden, na mesele ki pêro kuto fîkre partiyên siyasi, no çiyê de senik niyo. Ama çiyê xo seniko, pet niye. Meclisi pet niyo. Partiyên siyasi pet niyo. Meseley nêcenê desto xo, dorme de fetelinê, anê na het, bonê na het. Nu kam vırneno, gereki ma bıvırnime. Ma kamime? Sarime, komelime. Eke perodaiso xo, xoverdaiso xo ca neverda, iyeme. Yani ma ki senik niyme. Nika ser Rojava ki êriş bî, her ca de, çar leteyê Kurdistanê de, tever de, Ewrope de mordemanê ma vejîyê tever. Kes nevat ez endama na partîyê me. Kes nevat fîkrê mi nuyo. Kes nevat partîyê mi nuyo. Ça hîn nevat, zanime ki eke Rojava gina war. Pêro piya çar lete gineno war. Uza de şebî Rojava bî sembol. Sembolê çi? Sembolê yewîye demokratîk. Sembola jûbîyayîşê demokratîk bî. Rojava de zû sembolo daha vejîyay. Denîzî çi ya? Gulangê Denîz çi ya? Kezîyê Denîzî çi ya? Birna ma ra musnay. IŞİD, HTŞ, kam ki dust de mordemiyendor î vat ki ma dîna hem cenû ra hem ki kurdan ra tarî keme, ama o gulang hîn bî derg ki na cîhane ra piroşiya her kes porê xo gulangi kerd kesiyê gerd. Ma na di sembolo xo vîra nekeme, serva na di sembole hem azadiyê cenî, hem yewîya zûbîyayîşa demokratîk hem kî amayoxo xo înşa keme. Zû çîyê daha esto Rojhilate de. Rojhilate de jû şer esto ama şerê neheq yo. Îran çimê ma de komara îdam kerdeno, darde kerdeno. İsrail be ABD sekeno ebe seveknayiso xo vano ma her her çiy keme, her kes kiseno, qatliami ki beno, çiyê de henen vano. Ama ma Rojhilat de zaneme sare Kurdan be iradeye sare İrane çiy vazene, demokrasi, teduşti, azadi, cuya hempar vazene. Ma hetê inan derime, hetê sare derime, hetê iradeyê sare derime. Vengdayisa 27 Kucika ra hata nika, yanî prosesa aştî û komele demokratîk qatê çimanê ma keno, qatê destê ma keno, qatê de emegê ma keno. Na proses prosesê de giran o, ma kî zanîme, ama ma zaf nêjdîyê kerd azadîye ra. Ma zaf nêjdîyê kerd azadîye zono xo ra. Ma zaf nêjdîyê kerd azadîye cenîye ra, ma zaf nêjdîyê kerd azadîye Birêz Ocalan ra. Ma kî vamî kî na Newroz, Newroza azadîye bo, na Newroz, Newroza yewîye demokratîke bo, destê ma ra bo. Vengdayîsa ma u yo. Statûya zonê ma, statûya Kurdistan, statûya Îtîqatê ma her çîyê ma. Sarê kurdan statûya xo wazeno, sarê kurdan statûya serokatîya xo wazeno. Statûya ma çik o? Her çîyê ma ra azad. Nika ra Newroza ma hawtemala bimbarek bo, ma ra ameyoxa têduştî, ameyoxa azadî bîyar. Emegê sima, kedê sima wes û war bo.